Dembaş, em ji bajarê Stenbolê li navenda Weqfa Dengbêj Şakiro li gel we nin. Lewra beriya du mehan em dikarin bêjin ku bi navê Weqfa Dengbêj Şakiro û jiyandina çanda dengbêjiyê weqfeke hate avakirin. Malbata Dengbêj Şakiro û her wiha hejmareke dengbêj û nivîskarên Kurd jî di nav de bi hewl û xebata wan ku derdora du salan ajotibû ew weqf hate avakirin. Armanca wê weqfê jî ew e ku dengbêj Şakiro bidin nasandin û her wiha çanda dengbêjiyê jî berdewam bikin û li vê derê jî wê perwerdeyên dengbêjiyê bidin. Wê dengbêjên bi nav û deng yên Kurdên ku li Stenbolê dijîn wê ew li vê derê perwerdeyê bidin. Niha li gel min Gerînendeyê Giştî yê Weqfa Dengbêj Şakiro, nivîskarê Kurd Mehdî Tanrikulu li gel me yî. Mamoste em bêjin ser xêrê ve weqfa we. Ji kengê ve ew hewl û xebata we dest pê kir û hûn ê ji vir û şûnda wek Weqfa Dengbêj Şakiro çi kar û xebat bikin? Wek we da xuyakirinê silav û rêzê xwe em pêşkêş dikin serî de ji Rûdaw TV'yê re jî ji ber ku derfetê xwevegotinê ji me re diyar kir. Bi qasî du sala serîlêdanên me berdewam kirin. Fermiyeta wî bi qasî du sala berdewam kir. Bi navê Dengbêj Şakiro û jiyandina çanda dengbêjiyê êdî biryar lê hate dayîn û me vê weqfê vekir. Ev der mala hemû dengbêjên civaka Kurd e. Dengbêj Şakiro bêguman ji muzîkjenên gerdûnî yên herî mezin ê dinyayê tu kêmtir tiştekî wî nîn bû. Lê belê ew di nava bêkesiyê de em bêjin di nava şert û mercên pir giran de têkoşîna ziman û çand û hunera kurdî kir, dengbêjiya kurdî bi pêş xist. Digel hemû qedexekariyan ew li dengbêjiya kurdî xwedî derket. Dengbêjî herî navdar resen muzîka kurdî ye. Ji ber ku bê jiyandin, ji ber ku bi pêş bikeve, perwerdeya wî bê dayîn û bigihîje nifşên nû, em li vê derê hewl didin ku perwerdeya dengbêjiyê saz bikin. Li vê derê kar û xebatên muzîkjeniyê bi pêş xînin, dengbêjiyê bidine jiyandin û her wiha weke Weqfa Dengbêj Şakiro, weke Navenda Çanda Dengbêj Şakiro vê saziya xwe bi pêş xînin. Lewre derfetê me çêbûne, em divê wek Kurd li her deverê jiyanê divê ku saziyên xwe yî pêşvetir saz bikin û li çand û huner û zimanê xwe xwedî derkevin. Yekem car ne wisa li ser navê Dengbêj Şakiro saziyekî weqfekî tê avakirin. Piştî derdora 30 salan mirina wî koça dawî ya wî ne wisa? Belê. Mixabin Çavî vekirî çû, em jî di wê êşê de ne, em wek weqfî di wê êşê de ne. Çavî vekirî çû, hişyariya wî ji bo civaka Kurd jî ev bû ku kêm li nirxên xwe xwedî derdikevin. Çima kêm li nirxên xwe xwedî derdikevin? Em ji bûna ku di vî alî de dilê wî rehet bikin, em dibêjin dengbêj Şakiro bila dilê te rehet be, em êdî wek civaka Kurd em ê bêhtir li nirxên xwe, li muzîka xwe, li hunermendê xwe xwedî derkevin û her wiha, Nirxên civaka xwe em ê bi pêş xînin, perwerdeya wan jî bê dawî em ê berdewam bikin. Mamoste kengê wek weqf hûn ê dest bi kar û xebatan bikin, dest bi perwerdeyiya dengbêjiyê bikin? Plansaziya we çi ye, teqwîma we? Belê, wek me da diyarkirin em hêna di serî de ne. Wek we jî derdor dît hêna em di serî de ne, hêna em bi cî dibin. Du qat ciyê me yê weqfê heye. Qata me yî binê em wek rêveberiyê difikirin, qata jorîn jî ji bûna perwerdeyê, perwerdeya dengbêjiyê di serî de, perwerdeya ziman jî em difikirin bêguman. Perwerdeya xebatên çand û hunerê yên cuda cuda em dikarin li vê derê bidine meşandin. Li vir em diyar dikin ku xwedîderketin çêbibe. Yanî îmkanê weqfê bi xwedîderketinê, bi destekdayînê bi pêş dikeve. Ji bona civaka me jî em jî dibêjin li wê weqfê xwedî derkevin ji bona ku em van bernameyên xwe bi pêş xînin û bigihêjine encamên xwe û encamgirtî em xebatê xwe berdewam bikin. Zor spas. Li gel me gerînendeyê giştî yê Weqfa Dengbêj Şakura hebû. Niha jî ez vegerim cem dengbêjên me. Du dengbêjên me li vê derê nin. Dengbêjên bi nav û deng in, yek Mihemedê Beyroyê, dengbêjê din jî Mihemedê Serhedî yê. Ew jî di nav weqfê de cî digirin, di nav rêveberiyê de û her wiha wê perwerdeyiya dengbêjiyê jî bidin. Ez vegerim ba dengbêj Mihemedê Beyro. Mamoste merheba ji te re, weqfa we li ser xêrê be. Cara ewil e li ser navê dengbêj Şakiro weqfekî tê avakirin. Tu jî di nav de cî digirî, dixwazî çi bêjî serî de hestên we çi yê û dûra me re kilamekî kurt bêjî em ê gelek kêfxweş bin. Xêratina we dikim Weqfa Dengbêj Şakiro. Vekirina wî pîroz dikim û sipasî dikim ji bo wê hevalê ku di vira de kar dikin kekê Mehdî û birayê Muhsin û dîger xebatkarê din ê. Înşallah ew ê serkeftî bin. Tiştê ji destê me jî werê em ê bixebtin, werin, herin, bêjin. Eger hewcetî çêbe em ê ji nifşê nû re jî bibin alîkar. Zor spas mamoste. Dikarin wisa kurteyekî ji kilamekî dengbêj Şakir ya jî hûn çawa dixwazin? Ez kilamekî Evdal bêjim. Dilo oy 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 o Bê rebenoy ra mil dîwarê koşka silê Li min bi çavê serê xwe dê şalûlê bilbilê malik şewtî şev hat bû mêvanê gulê way li min lebê way li min way dilo way weylo wax way li min way dilo. Leşe Varda şalûlê bilbil hat bû mêvanê gulê Daza weza bi seze terza ji gulê re dixwin gulê jê re tew tew dikir digot li bê bilê Keçê ez hewarî gaziya xwe dime paşayê keremê belke rebê alemê Xwedê teala mêrê camê li dinyayê neke tora te zalimê te cahilê way li min Lebe way li min way dilo way weylo wax way li min way dilo way. Saeta te xweş mamoste mala te ava niha jî em vegerin va dengbêjên bê din dengbêj Mihemedê Serhedî mamoste ê we ji ser xêrê ve hestên we çi yê di navê weqfê de cî digirî dixwazî çi bêjî serî de? Gelek spas berî her tiştî. Bi rastî xwedî derketina dengbêj e, xwedî derketina dîrok û çanda kurda ye. Ji ber ku dengbêj bîrdanga gelê xwe ne, êş û kul û elem û kederê wan hemû anîne ziman, ji wan re bi deng gotine. Ji ber wê jî dibêjin dengbêj. Em jî hêvîdar in ku gelê me xwedî vê weqfê derkeve, Weqfa Dengbêj Şakiro. Hemû saziyên me xwedî derkevin. Yanî ji ber ku pêdiviya me gelekî bi desteka miletê me heye, hêvîdar in em bi çanda xwe bine jiyandin. Zor spas. Tu jî me re bawer im kilamekî wisa bi kurtasî hema bêjî em ê gelekî xweş bibin. Kerem. La la miro mi go bejna bavê mîr begê mi te rehana ber beyara hoyê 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 were oy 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 Heyran miştera nego neke bi gora alay begê şêxê waray bavê mîr begê mi piçûk û xişim û nezan bû Lo lo mi go destê bavê mîr begê mi xistin kelepçê berî û dane Îstenbola şewitî nav diwal ez nemînim îro jê vara Xwedê ra derbas kirin nav neyara hoyê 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 hoy were de hoyê hoyê hoy were hoyê hoy were hoyê hoy were hoyê hoy were Ax ez bimirim, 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 bimirim lo ez nemînim. Felek fanî ye, boş dinya ye. Tirsim bimirim bavê mir begê xwe nemînim ay. Saeta we xweş, mala we hezar carî ava. Belê her du dengbêjên me jî, dengbêj Mihemedê Beyro û dengbêj Mihemedê Serhedî jî li gel me bûn. Wekî ku me got, Weqfa Dengbêj Şakiro beriya du mehan êdî bi awayeke fermî, bi awayeke resmî hate damezrandin. Di nava demekî kurt de wê dest bi kar û xebatên xwe bikin, wê bernameyeke vekirinê wê saz bikin. Piştre jî wê kursên perwerdeyiyê, kursên Zimanê kurdî jî wê li vî weqfî bê destpêkirin. Li pişt min jî gelek tabloyên Cegerxwîn heye, Mihemed Arif Cizrewî, Dengbêj Şakiro, Hesen Cizîrî, Seyîdxanê Boyaxçî, Şerroyê Biro, Evdalê Zeynikî, Eyşeşan û Kerapetê Xaço jî heye. Ji bo ciwanên dengbêj, dengbêjên ciwan û her wiha kesên ku meyl û meraqa wan li ser dengbêjiyê jî heye wê ev navend bibe bersivekî û her wiha Di vî warî de jî wê kar û xebatên xwe wê bi rê ve bibin.